Şêrînê nazenînê te kirim behra evînê. Wa şêrînê nazenînê te kirim derya evînê. Dilê min va agir veket ax ji derdê vê birînê. Dilê min va agir veket ax ji derdê vê birînê. Dilê min va agir veket ax ji derdê vê birînê. Dilê min va agir veket ax ji derdê vê birînê. Ax ji derdê vê birînê. Wa delalê wa ciwanê tu bi halê min zanê. Wa delalê wa ciwanê tu bi halê min zanê. Gava min dî tu bireke hiş li serê min namîne. Gava min dî tu bireket hiş li serê min namîne. Gava min dî tu bireket hiş li serê min namîne. Gava min dî tu bireket hiş li serê min namîne. Hiş li serê min namîne. Evîna min şêrîne lê belê wijdan tunîne. Dil revîna min şêrîne lê belê wijdan tunîne. Gava derdê wê lê min ket min ji ber wê dil birîne. Gava derdê wê lê min ket min ji ber wê dil birîne. Gava derdê wê lê min ket min ji ber wê dil birîne. Gava derdê wê lê min ket min ji ber wê dil birîne. Min ji ber wê dil birîne. Way te her hebe deng û hestê te sax be mamostê Delal Mistefa. Berê ku em berê xwe bidin milet ev stran a kê bû? Belê ev stran ji xwe gotinê Seydayê Keleş in. Belê. Û awaza wê jî min çêkiriye. Her bijî. Yani her çendî sax be, her çendî dar ci bijî yani me û mesela dibê Gelekî bi awaz spas. kirî wê. Temaşevan û guhdarvanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be. Ji xwe wek ku hûn dizanin we dengê wî jî bihîst mêvanek qedirbilind ji bajarê Evînê, ji bajarê Qamişloka Rengîn. Hem hunermend jî û hem sazmend jî û hem em bêjin akademî jî perwerda jî dide û hem hevserokê Yekîtiya Hunermenda yê li herêma Cezîrê. Em bi xêrhatina wî dikin, jêr dibêjin Mamoste Mistefa Omar. Ser serê min gelek spas tî ji nav xêrê de be. Em zor spas dikin ji vê vexwendina te ji me re. Heyran, gelek Hevalê me spas. hêja û delal hunermendê me hêja Danîş. Botan bi rastî em spas dikin ku em îro mêvanê we ne. Û ji xwe silavek û mesela dibêje taybet jî em hemû ekîba me a muzîkê em wana xêratina wan jî dikin em spasê ji bo wan jî dikin rastî ji wan hêja û delal in serketinê ji wan dixwazin û ji xwe hemû karmendên li paş kamîra kamîra jî Em wan jî spas dikin. Spasî bo te jî. Zor zor spas bo te. Tiştî mamosta Mustafa. Malbat baş zarok wana. Elhamdulillah. Her bijî. Qedandine diqede. Silav û rêzê me ji ware. Ji xwe te dît bername xwezayî hunerî ye. Navê bernameyê jî wek got bijî lê xemla hunerê ye. Wek kesayet Mustafa ez wek Şexsî jî ez te nas dikim wek gel jî ger em herêma Cezîrê yan jî Rojavayê Kurdistanê yan jî her çar parçeyê Kurdistanê te nas dikin Mistefa Omar. Û em zanin jî yanî berhemê ku te çêkirine lê ema em dixwazin ji devê te bibihîzin Mistefa kengî dest bi hunerê kiriye û ez bawer im jî me bi hevdûr jî kar kiriye te endamekî sereke endamê Koma Botan bû jî. û tu heta tu gihiştî asta rêvebiriya Yekîtiya Hunermenda li Herêma Cezîrê. Îca bera we got dibêjî kerem kin. Belê gelek spas. Ji xwe ez Mistefa Omer. Belê. Zayîna em bibêjin bajarokê Til Temir im. Em walidê xwe nabêjin. Belê. Tamam. Û ji xwe bi rastî yanî li Qamişlokê ez mezin bûme yanî erê li wir çêbûme lê jiyana xwe bi tevayî min li Qamişlo derbas kiriye. Belê. Û dikar bêje em layê Qamişlo ne. Ji xwe yanî çawa bêjim vekirina me yan jî vekirina çavê xwe li ser muzîkê li ser hunerê gav avêtina me warê hunerê bi rastî Ji zû de yî, ji destpêka zaroktiya me me bîr birî him li dibistana him li malê. Yanî wek me tiştek wilo pêşiya xwe dît me dî pir wilo xweş û divê em xwe tê de yanî em bielimin wê wê muzîkê wê hunerê wan stranê ku me guhdar dikirin bi zaroktî ji mir dibû wilo wek hafizekî tiştekî ku ez xwe pê Isbat bikim ez xwe pê bibînim li civatê cem hevalê xwe dostê xwe nû va ez jî tiştekî dikim yanî. Meselen stran hafiz dikirin ez ber dikirin car caran em çûn em zarok bûn çûn şivantî ber pez carna me pezê pezê me hebû yanî ne pezê pir yanî çend serîk hebûn li malê bûn em derdiketin carna wir cem me ji xwe li wir stran ez ber dikirin bi heval mevalê xwe û me stra me qîr dikir strana carna li malê wilo vî şikilî him li dibistanê em rastî pir carê distran. Ez naskirî bûm ez distrêm yanî. Ji xwe muşareka fealiyatna jî bû çaxê destpêka em çûbûn dibistanê me muşareke dikirin ê medarisa. Wek malbatî kes cudayê te heye karê hunerê dike? Na di malbatê. Yani te moralê xwe yani ê go rêj ter vekir ê go pişta te girt. Ji xwe ê çawa yani çawa ji min rê vebû. Belê. Yanî beriya ku ji xwe tembûr bê me ev ev gotinan beriya ku tembûr bê malê li cem me. Birayê min mezin kêfa wî ji tembûrê dihat tembûr anî. Silav û rêzê be jêr belê. Tembûr wa li malê darxandî. Belê. Yanî ez wilo wek bû fidûl ji min re yanî ev alet yanî divê ez bihelim tiştî jê fêm bikim. Meselen carkî wilo sedifî ez li mala merivkî xwe bûm. Min dît tembûra wan jî darxandiye. Wilo min jî muhawilan ez lêxim yanî bielim lê wê çaxê min zanîbû. Zehmet bû. Ê min dî heval mevalê birê min dihatin malê, lê dixistin, ê min li destê wan dinerî ka çawa lê dikeve, çilo lê dixin. Piştî kî cara dibûm min radişt tembûrê. Min dane tanî heya ku min xwe dieliman filan stranê mesela. Tamam. Hewro vî şikî. Tamam nîqaş berdewam e. Te çi hazir kiriye mamosta? Stran, belê. Em ê strana diduwa malê min em ê bêjin. Ê, Kerem kin. Stran, awaz û gotin. Bi rastî ez min ji hunermendê nemir Şiyar Farqînî girtiye. Malê min malê min. Ji wî girtiye. Îca awaz a kê yê stran gotin ê kê ne em nizanin. Min ji wî girtiye ez berkim bi rastî. Em ê guhdar bikin. Canê min çi bûyîn welatê min warê bav û kalê min malê min malê min tu bi şêrîna canê min çi bûyîn welatê min warê bav û kalê min. Baxê li welatin vebûn gul û sosin û beybûn keç û xort û jin û mêr tevde dibên ser xwe bûn Baxê li welatin vebûn gul û sosin û beybûn Keç û xort û jin û mêr tevde dibên ser xwe bûn. Malê min, malê min, tu bi şêrîna canê min, çi bûyî li welatê min, warê bav û kalê min. Malê min, malê min, tu bi şêrîna canê min, çi bûyî li welatê min, warê bav û kalê min. Zor spas, zor spas. Xemê dilê me pir e, li ser me bi gef û gur in, li deşt û çiyayên me xort û keç qet namirin. Xemê dilê me pir in, li ser me bi gef û gur in, li deşt û çiyayên me xort û keç qet namirin. Malê min, malê min, tu bi şêrîna canê min, çi bûyî li welatê min, warê bav û kalê min. Malê min, malê min, tu bi şêrîna canê min, çi bûyî li welatê min, warê bav û kalê min. Zor spas, gelek spas. Gelekî xweş bû bi rastî. Camêr sax be. Ka em vegerin nîqaşê mamoste. Kerem bike. Berhemê te heta vê derecê heta îro berhemê te te Giştî çiqasî mesela? Yani hejmar. Hejmarê wê ne? Ê bi Xwedê hejmar baş in. Em çê dikin yani bi rastî gelek henin yani stranên me me çê kirin nehatin gotin. Hîn û mesela dibê yani çawa nemûzcek wek nemûn nimûne me secilandî û me tomar nebûye. Nehatî gotin jî pir û stran jî hatin gotin yani em bibêjin qewmî bi evînî bi me secilandin lê ne li wê derecê. Te dît me te behsa jiyana xwe nî hunerî kir û di nav gotinê xwe de jî min got me gelek kar xebat jî bi hev dûr jiyan kiriye. Wek Mistefa te dît endamekî Koma Botan bû jî. Koma Botan jî û ez bawer im ye wek hunermendekî serbixwe derdikeve festîvala mehrecana şahiya jî. Te hebikî Behsa wê demê kar xebatê hunerî çawa dimeşiya, te çawa dît û em wê demê û dema îro em karin wek xelekekê bi hevdûv girêdin. Yanî Koma Botan demê Koma Botan. Ne tenê Koma Botan. Yanî bi rengê hunerê jî yanî di wê mijar belê. Xwedê çawa bêjim yanî ji ser yanî gav avêtina me yî em bibêjin warê hunerê Destpêka me ji raştina hunerê re bi rastî ew rexba me bû yanî bêjin pejirandina me jê re bû em bêjin hezkirina me jê re bû eşqa me jê re bû. Belê. Lê îca tê warê got tu em bibêjin tu berhema çêk. Baş e. Belê. Yanî berhem bi rastî wek bibû Hîwayet ji min yanî ez bilehenînim ez strana çê bikim awaz bikim yanî hewldanê xwe belê. Em bibêjin stran bi stran me çê dikirin car caran dihat tomarkirin lê car caran jî me wilo dihişt. Em li heflata ji xwe hazir dibûn munasebata em bibêjin munasebatê hunermendên me em bibêjin ê wefat kirî me munasebatê wan çê dikirin şahiyê wan çê dikirin. Wek serbixwe yanî. Car caran jî wek huner em bibêjin endamekî koma botan em bibêjin gav em tevlî dibûn ji xwe salê belkî tê bîra te jî salê carekê em derketin Newroza. Heta munasebatin hebûn jî bes ne li wê dereceyê eşkere bû me. Beşartî bûn. Beşartî bûn. Newroz her salê me ji Newrozê re hazir dikirin stran. Stranê welatparêzî em bibêjin netewî me çêdikirin bi awaz dikirin û car caran me me li ser em bibêjin dikê me distra Newrozê de. Belê. Ê baş derbas dibû, xweş derbas dibû. Tevî kêmaniyê xwe û tevî kêmasiyê xwe jî lê bes bi rastî tiştekî xweş bû. Yani dimînin ji me re wek zikrayat û wek bîranîn ji me re yanî. Hem ana meselen wek ji me re dibe xibre, wek dibe tecrûbe yanî têst ji me re ge mirov em bibêjin karibe baştir xwe xurtir bike û tim di xizmetê de be, xizmeta hunerê, xizmeta gel, xizmeta welat em bibêjin stranê netewî tu dibêje, stranê evînî tu dibêje, folklorî tu dibêje hin giş dibe em ew mîrasê ji bo em bibêjin millet cemawer em bibêjin ji bo civakê. Ê ev yanî êş û azarên civakê ger çê bibe em bi par ve vedikin, em parve dikin, em munasebatên netewî çê dibin, em wê jî parve dikin bi cemawerê xwe, bi bi miletê xwe re. Rast. Vî şiklî em karin bê jiyan berdewam e. Jiyana hunerî hem jiyana civakî. Rast e belê. Kam dîsa li stranekê guhdar bikin. We çi hazir kirî vê carê? Bawerim strana me yî sisiya em ê Xeyda bêjin. Xeyda ji min Xeyîdî ye. Tamam. Ji xwe beriya em bibêjin ev ya a Nemir Dilgeş e. Me ji wî guhdar kirî Xeyda ji min Xeyîdî ye û gotinê wê jî yê Nemir Cegerxwîn in. Belê. Awaza wê a Dilgeş, Nemir Dilgeş û gotinê wê yê Cegerxwîn. Cegerxwîn. Kerem kir mamoste. Xeyda ji min xeydiye Rûsar û pir cemidiye Li ser wê ez dikalim Wekû bilbil dinalim Xeyda ji min xeydiye Rûsar û pir cemidiye Li ser wê ez dikalim Wekû bilbil dinalim Keçakê ez nizanim Nizanim, nizanim ez nizanim. Her bijî, her bijî. Dibê dûrî min here Te yek diye ji xwe re Ez û te bûne dijmin Îdî bes were cem min Dibê dûrî min here Te yek diye ji xwe re Ez û te bûne dijmin Îdî bes were cem min Keçakê ez nizanim, nizanim, nizanim ez nizanim. Min got yek poz bilind e, gelek delal û rind e. Bê xwedî û bê xwedan e, navê wê Kurdistan e. Min got yek poz bilind e, gelek delal û rind e. Bê xwedî û bê xwedan e, navê wê Kurdistan e. Tenê divê dizanim, dizanim, dizanim ez dizanim. Wey deng û hestê te sax be. Mustafa te ev dengê xwe ji ku daniye? Ji ku danî? Ez jî nizanim wellahî. Ev ehsasê xweş, rihê xweş bi rastî dengê te xweş. Sax bi gelek spas. Yanî be bername çawa te dimeşe? Baş dimeşe heta niha yan a bi dilê te yan a heger ne bi dilê te bi? Gelek xweş e. Rastî ha. Yani em dixwazin mêvanê me û ew psikolojiya wan nefsiya wan rehet be. Belê rast serkeftin ji bo we maşallah gelekî xweş û ciwan e. Hûn çawa dibînin? Ez pir kêfxweş im rastî ez pir kêfxweş im. Miletê me tamam her Em vegerin nîqaşê Mustafa Heval. Te dît wek kesayî jî te behsa hunerê di hem koma botan û hem xizmetkarê çawa civak û huner wana birêve dibin di wê demê de. Ê ana merhela ku em tê jiyan dikin merhela şoreşê yî. Te huner çawa dît? Tu çawa dibînî yanî nerînê te? Ê huner bi rastî wek bi erebî tê gotin yanî es-serra û derra diva bi xizmetê de bi. Belê. Yanî him gava ku xweşî hebe em bêjin istiqrar hebe aramî hebe gerek di xizmetê de bi. Û her wiha gava ku em bibêjin du berovajî vê jî em bibêjin istiqrar tune be, em bibêjin daxwaziyên em bibêjin welatparêzî netewiyet li dar be, şoreşek li dar be, ew jî diva bi di xizmetê de be yanî huner. Huner tim derbirîna êş û azara ye. Belê. Ew êş û azar em bibêjin civak godikişîne. Him em bibêjin ser asta jiyanê. Civakî û him jî ser asta em bibêjin netewiyet, welatparêzî, daxwaza maf em bibêjin. Yanî huner bi tevayî dikare bêje di xizmetê de yanî diva be. Û ew hunera li xizmetê jî de bi rastî divê bi erebî bê ez pir qal dikim bê bi erebî. Divê cedîr be yanî qeyim be, hêja be, giranbiha be. Yanî îro ro em bibêjin Gim em bêjin miletê me azarekê êşekê dikişîne. Ma gelo gava ku ew huner nebe bersiva wê êş û azarê, ti giringiya wê hunerê namîne. Belê. Rast e. Îro ro em bibêjin stranek welatparêzî netewî em bibêjin. Îro ro me behsa Kurdistan kir me got Xeyda ji min xeydî ye. Him di kesayeta em bibêjin jin, keçik em bibêjin evînê bi evîn bi evînê em bibêjin teçsîda bi gewdekirina Kurdistan e. Belê. Yanî dawiyê dibêje min goyeka pozbilind e em bibêjin. Ew ya şêweyê yan jî meselen teswîra Kurdistan e. Kurdistanê dike, belê. Pozbilind e gelek delal û rind e. Belê. Bê xwedî û bê xwedan e. Yani te te bersivek da ew hiqûq em bêjin netewiyet welat te bersiv da enû te bi rengê wî rengê evînî him jî teemîne bi welatparêzî netewiyet enû te bê welatê me Kes bê xwedî lê xwe meselen lê xwedî dernakeve. Meselen divabe em xwedî lê derkevin. Di vê stranê de vî şeklî tê yanî mane kirin. Rast. Yanî him bersiv ji daxwazên insan em bijin civak û dawa çi dikin. Belê. Yanî anan vir te dît me got him şoreşê em jiyan dikin ne û Bêtirî xwe her kes jî dixwaze çanda me yan jî ew urf û adatê me bi taybet kurdewarî ez dibêjim. Û zehmetiyê ku civak dikişîne û rixmê ku zehmetiyê ku dikişîne ew imkaniyat û derfetê ku destê me diheyî ana îro ro li ser axa Kurdistanê em bêjin û bi taybet Rojava. Te dît berê Mamosta xewn û xeyal bû dema koma botan 94, 93, 95 belkî ew tiştê ku me zehmetî dikişand tiştê me hemî sirriyet bû, desthilatdar bû, rejîm nedihiştin em hunera xwe eşkere bidin xuyanîkirin ji bo civakê. Ana imkaniyat derfet zêde bûne, saziyê me hatin avakirin, akademî, mamoste em vê bi hemî cureyên çandê. Yan jî ne ne tenê dengbêjî yan jî stranbêjî na. Em bi hemû rengê çandê. Li gorî va derfetê heyî, imkaniyatê ku heyî di nav destê me de. Huner rola xwe stend, deng da. Bû bersiv. Bû bersiv yan na? Yanî mere kar bê car caran em bibêjin dibe bersiv rastî ew jî li gor imkanat û derfetê heyî. Car caran jî hîn jî tê xwestin lawaz yanî mere kar vî şiklî jî bibêje muqarne bike. Ji ber anaka gava ku di şoreşê de be ji xwe ew hunera. Li gorî şert û mercên ku şoreş jiyan dike wê ew huner hebe. Belê. Lê huner ana meselen ez bibêjim wala huner pêşketina hunerê di teknîkê de ye 100% ew jî ne rast e. Di em bibêjin di amûra de yî 100% ne rast e. Em bibêjin di di meselên warê madî em bibêjin ew jî ne şert e. Yani car caran ana tê bîra me me kasêt min guhdar dikirin bi tembûr û deng tenê bû. Deng rast e. Redî Belê. Besît jî bû lê dibû bersiva em bibêjin pir zerfa yan jî em bibêjin daxwaza. Belê. Dikare bêje ciyê xwe digirt. Yani em mînak em bibêjin wek stranên hunermend Nemir Mihemed Şêxo em bibêjin stranên Mehmûd Ezîz em bibêjin Seîd Yûsif ev hunermendê me xaseten nexasim ê perçê me navdar navdar û rojava li cem me yanî. Yanî bi wan tescîla kêm û besît dihat tescîlkirin lê pir xweş bû û dihat isbatkirin jî. Yanî berî her tiştî bi rastî di rih de ye. Di rih de ye. Gava ew rih amade bi hazir be Kar bi bersiv. Lê bi bersiv. Belê. Lê gava ku ew ruh tune bi bera înşallah tu em bibêjin tu li Hollywood jiyan bike. Em bibêjin taban ew sînemayî yani mebesta em jî ew kanatê dexm meselen dayî Hollywood meselen Tirbîne gava ku ruh tune bi ew madiyet ew pere giş hêç. Rast. Tamam te em li strankê guhdar bikin. Belê çê dibe. Vê carê te çi hazir Strana me yê çara dosta min ê tunarî ew jî gotin yê helbestvanê me silavê me jêr hene Salhê Heydo. Gotinî wî ne Silav û rêzê. û awaza wê jî min çêkiriye. Her bijî. Kerem kin mamoste. Dosta min ê tu narê Rûkulîlka buharê Dosta min ê tu narê Rûkulîlka buharê Bejin dara çinarê Dem jî gula buharê Bejin dara çinarê Dem jî gula buharê Her bijî dest û hestê we sax bin. Min jî hez kiriye gelek Ji wan çavên reş belek Min jî hez kiriye gelek Ji wan çavên reş belek Xasma ji biskên xelek Xuya dibe ji şarê Xasma ji biskên xelek Xuya dibe ji şarê. Devlike nû çavreşe Gelkî bi xeml û rewşe Devlike nû çavreşe Gelkî bi xeml û rewşe Ez kirime bihêşe Vê şêrîn ziman zarê Ez kirime bihêşe Vê şêrîn ziman zarê. Deng û hestê te sax be. Dîsa ze wê wê gotinê te ev dengê xwe ji ku danî Mistefa? Gelkî pesnê me nedî axî. Sax be, sax be, zor spas. Heqîqetekê na hestê te xweş e bi rastî. Gelek spas. Ka îcar vegerin li ser saziya Yekîtiya Hunermenda. Li wê derê onca karin karê xwe binirxînin, kar xebatê we, hewldanê we, armancê we ji bo hunermenda çi ye, hûn dixwazin çi bikin di vî welatî de. Hema wek ku dibêjin ne giştî kar xebatê xwe tiştê sereke. Xewn û xeyalê we wek Mistefa dixwaze ji bo welatê xwe, ji bo Rojava yan jî herêma Cezîrê Yekîtiya Hunermenda çi ava bike? Fikrê we çi dor de? Kerem kin. Bê program xelas bibin û daxwazê we xelas nabin bê girtî. Belê. Nebêj. Belê. Baş e, ji xwe em pê fetra dawî, dema dawî em bûn em bêjin hevserokê Yekîtiya Hunermenda ev çend meh in. Belê. Bi rastî ji xwe em berdewam in ku em kar û xebatê xwe dikin. Ji xwe ev yekîtî jî wek sazîkê wek sazîkê ji bo karê hunerî ye. Meşandina karê hunerî hunerî şopandina karê hunerî em bibêjin avakirina derfetan ji bo hunermendayê em bibêjin yanî Yani avakirin di kîja alî di mamoste? Avakirina derfeta hunermenda ji kîja alî di? Ê em nabêjin madî. Belê. Biborî. Em dixwazin rastî yanî wek mesela dibêje hunermend yan jî huner bi rastî huner pişkî em bibêjin kar jêr lazim hazirî jêr lazim e. Belê. Yanî ana bibêjin hunermendê girêdayî yekîtiya hunermenda. Mesela em bibêjin çi jêr lazim e? Çi jêr lazim e? Jêr lazim e yanî him berî her tiştî, berî ino tu em derfetên madî tu jêr pêşkêş bike. Derfetên madî em bibêjin yanî tu strankê jêr tomar bike, meselen tu sahnekê jêr hazir bike, meselen bê bistrê. Wek konsertekê jêr bê çêkirin. Konsertekê li dar bixe. Ev berî her tiştî diva bi girêdayî bi yekîtiya xwe, girêdayî muntesîbê Wê yekîtiyê be. Wihay ne wihay yanî hunermend gava ku em bibêjin girêdayî wek yekîtiya hunermendan bibêjin gava bigorî girêdayî be kar em bibêjin wê bi kar çê dibe bi kar wê her tişt bê. Yani em bibêjin stranek te heye baş e em karin alîkariyê bikin strankê bisecirîn. Bi çi rengî be. Em bibêjin konsertekê li dar xin em karin konsertekê jî li dar xin. Ji xwe ji ev nexasim ji hunermendê ê ku dernakevin daweta pir yan jî em bibêjin hunermendê me ê qismê daweta em bibêjin Belê. ew berê karê wan li dar e. Lê îca em bibêjin wek yekîtî heta ji me tê em xwedî lê derdikevin, heta ji me tê wek şopandin tenzîm e. Ev vî şiklî yanî em berdewam dikin. Basê çar meha de Ew hunermendana hatine gel hev we nîqaşek sereke war kirî yan na? Ê çawa tên? Daxwazên wan Belê. dixwazin ew derdê xwe tînin ser ziman meselen ew dixwazin çi bikin? Rast rast e. Yanî tên muraceat dikin em dibêjin derdê xwe hem dibêjin em nîqaş dikin em gotûbêj dikin esa we leelle wek dibêje em çareserîkê em bibînin heta ji me tê li gorî derfetê heyî yanî. Belê. Yanî ana mes ne mesela wala strankê zî tenê bisecilîn konsertekê tenê yanî tiştine dijî hene meselen. Ev girêdayî vê mesela munasebatê hunermendê me yê em bijîn wefat kirî em çalakiya bîranînên wan mesela em pê ra dibin em li gor derfeta. Mesela van bîranînana em bêjin tişkî de heye ferdan wek bêjin mewahib hene. Mewahib ne hene mesela yek ji nizama me daxî mesela alîkariya wan mewahibana. Yani mere wan bîne û wan li pêş xe. Wekana meselen carkê tê bîra min hatin ba we. Ev proja me jî li cem me bû, we jî ew proje hazir kiribû wek superstar yani em bêjin çê bikin. Rast. Em hatin li cem we jî dibû em bêjin heval Rewda bû silavê me ji wan hene. Silav rêz. Heval Ilyas bû silavê me ji wan hene. Yani me nîqaşa vê tiştî kir. Belê. Ji bo ku em karim karekî bi hevdor bikin. Tiştê ku nav dest vî şiklî nav destê me re niha me re karim biaxive li ser bisekine ev mebdeî Lê gava hunermendek bê wela projak me heyî ev tiştê han terh bikim karin ser wê jî nîqaş bikin yanî. Derî vekirî yanî. Ka em li strankê dijî guhdar bikin? Çê dibe. Em strankê dijî guhdar bikin. Em herin wek mewalkê dibêjin mewal. Ew daxwaza Mihemed bû. Belê ser daxwaza Mihemed rastî saetayê xweş destî wî dest û hestê wî sax bin. Beyat e. Ji xwe ev strana me gotin û awaza min e. Belê. Û stran ez ê mewalî vê bêjim lê strana bi dû de ez bêjim ew stran ew jî gotin awaza min in lê gotin ne ê min in ew jî ê biraderekî me yê bi rastî navê nayê bîra min jî wallah. Te nas kir. Elmû silavê me jêr hene eger me godar godar nake lê yanî dikir li hewal mesela dikir li hewal silavê me jêr hene. Tamam em guhdarin rehet. Bêriya te dikim lê tu dûrî bi hesretim hewar lê tu dûrî Bêriya te dikim lê tu dûrî Bi hesretim hewar lê tu dûrî Derdê xwe min ji te negotiye Dil bi dil zanê ma ne rastiye Derdê xwe min ji te negotiye Dil bi dil zanê ma ne rastiye. Her bijî. Çavê te yên belek hene Devê te kaniya kene Hezar sor gul û binefş Li ser sîngê te reng dane Hezar sor gul û binefş Li ser sîngê te reng dane Belê belê. Rengê te yê sor û şîn Dil da ber çerxa evîn Rengê te yê sor û şîn Dil da ber çerxa evîn Nesrîn tu strana min î Ji gotin û peyvên birî Nesrîn tu strana min î. Ji gotin û peyvên dirî. Nesî tu misk û bêhnî Ez tenê me tu nînî Ji emrê min re nesrîn Hem jiyanî hem jînî Ji emrê min re nesrîn Hem jiyanî hem jînî. Çûyî ez te nabînim Ka dil biçe bixapînim Çûyî ez te nabînim Ka dil biçe bixapînim Bûme bilbilek bê war Li ser te wez dixwînim Bûme bilbilek bê war Li ser te wez dixwînim. Wey deng û hestê te sax be. Gelek spas, Stranekî gelek spas. gelekî xwe, awazê gelekî xweş e. Zor spas. Ji xwe yanî ana gava ku em bên wele xwediyê helbestê nayê bîra me bi rastî nexweş e. Dîsa Navê silav wî hat bîra me. Belê. Rêz û silavê me jê re hene. Navê Abdullah Yavuz e. Her bijî. Kurdê me yî Bakur e. Saeta wî xweş. Belê saeta wî xweş û destê wî jî sax û silavê me jê re hene. Derê ez bawer im deh deqê me ma. Belê. Ji bernameyê re wek Mustafa Omar banga wî dixwaze Yani çi ji bo milet bêj. Çi alî de kijan alî? Kije di aliyê çandê de bi, di aliyê şoreşê de bi, ji aliyê civakê yanî helwestê xwe tu bi dixuyanî kirin. Tu dixwazi wek hunermendekî gotina xwe ji bo milet. Yani mînak belkî îro ro belkî şerekî derketî ortê ne mixabin yanî. Naxwazin têkevin tefasîla de lê ema wek Mustafa dixwaze çi bêj? Wek erkê Belê ji xwe wek hunermend bi rastî miletê me em bibêjin îdî bes. Yanî bi rastî pir azar û zehmetî û êş kişan. Daxwaza me yanî ew e ku em bibêjin jiyanek aram û têkûz bi istiqrarî em bibêjin jiyan bikin. Yanî bes azarî, bes êş, bes nexweşî. Hêviya me ew e û serkeftinê jiyana wan bi tevayî em dixwazin. Yanî wek hunermend em karin vê bêjin û her wiha jî em tim û daîm di xizmetê de ne. Eger bi stranê em bibêjin derbirîna wan stranên evînî be, welatparêzî be, filklorî be, çi be em tim di xizmetê de ne. Serkeftin ji milet re bi tevayî û rêz û silavê me ji wan re hene. Te spas dikin mamoste Mustafa dîsa careke din tu bi xêr û selamet. Em dawî dibe ji bo xatirê xwe jî bi rastî em bixwazin ji xwe ji bo vê grûpa xweşik û delal û hêja ciwanên pêşerojê bi rastî dest û hestê wan sax gelek spas dikim ji bo we. Yanî kêmanî jî hebin biborînin xilas kir û ji xwe hevalên me yên Pişt kamîra jî em spasiya wan dikin yên li ser em dibêjin mikser ew jî silavek me jêr heye û dest û hestî wî sax bin. Spas. Hemû ekîba programê Xemla Hunerê em wan dest û hestê wan em dibêjin sax bin û her wiha û her û her serkeftin ji bo wan. Û ji bo te jî dîsa careke din em xêrhatina te dikin mamosta Û ji xwe spasîk mezin jî ji bo te bi rastî em te gelekî spas dikin ku te me vexwend vê programa xweş û delal serkeftinê jî di programa te dixwazim bi rastî. Ê tamam em dîsa strana dawî em bibêjin. Em ê bi xêrhatina te dîsa careke din erê berê te stran ji xwe me stranê dest pê kir me stranê jî bi dawî bikin. Belê çêdirin. Lê ema berê em bi stranê em ê xatir em ê jî bixwazin. Belê kerem bike. Tamam. Ji heqê te. Li vê derê careke din gelê menî pîroz hetanî bernamakî din Xemla Hunerê lê ema berî ku em xatir bixwe spasî ji bo ekîpa muzîkê Xemla Hunerê Mihemed Mihemed Ferîd spasî ji bo montaj Baran spasî ji bo kontrol. Xelîl û Hêzil û dîsa spasî ji bo mamosta Mistefa heta careke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Ana hûn û Mistefa Omar û ekîpa Xemla Hunerê. Cana min e can biborî cana min Evîndarê dime canê cana min Cana min e can bigorî cana min Evîndarê dime canê cana min Ev ciwanî deşk û anî şêrînê Tê bûyara hemî lawa narînê Ev ciwanî deşk û anî şêrînê Tê bûyara hemî lawa narînê Tê bûyara hemî lawa narînê. Xeml û xêza te nirgizê çiyan e Bejna bilind ji cûdî û sîpan e Xeml û xêza te nirgizê çiyan e Bejna bilind ji cûdî û sîpan e Di çavên te mehabat û dihok e Taca serê te heyve yan jî rok e Di çavên te mehabat û dihok e Taca serê te heyve yan jî rok e Taca serê te heyve yan jî rok e. Spas, spas. Gelek kerwan di berê de bûn gorî Deşt û çiya ji xwîna me tev sorî Gelek kerwan di berê de bûn gorî Deşt û çiya ji xwîna me tev sorî Cana min e tu hêviyek pîroz e Bo me hemiyan tu sersal û newroz e Cana min e tu hêviyek pîroz e Bo me hemiyan tu sersal û newroz e Bo me hemiyan tu sersal û newroz e.